Silav, em îro behsa destnîşankirina kesan ji bo postên rêveberiya nû ji aliyê Serokê Hilbijartî yê Amerîka Donald Trump dikin. Ji dema ku di hilbijartinên serokatiyê yên pêncê Mijdarê de bi ser ketiye, Trump heta nuha pirraniya navan ji bo postên kabîneya xwe destnîşan kiriye. Di hikûmeta Amerîkî de 15 wezaret hene ku bi awayekî rasterast li jêr desthilata serok kar dikin. Heta ku ev wezîr bi fermî cihên xwe bigirin, divê ew piştî ji aliyê serok ve werin destnîşankirin, li Civata Sînato ya Kongresê jî werin erêkirin. Dengdana ser van berbijaran ji aliyê hemû 100 endamên Civata Sînatoyê ve tê kirin. Di Sînatoya nû de Komarî 53 kursî misoger kirine. Heta ku berbijarek were erêkirin, divê herî kêm 51 dengên sînatoran bi dest bixe. Serokê hilbijartî Trump heta nuha pirraniya van postan destnîşan kiriye, lê wê nuha êdî prosesa erêkirina wan dest pê bike. Ji bilî wezîrên kabîneyê çend postên din yên girîng jî hene ku hinek ji wan pêdivî bi erêkirina sînatoyê nake. Wekî mînak, ne posta şîretvanê ewlekariya niştîmanî ne jî ya berpirsê ofîsa karmendên Koşka Spî pêdivî bi dengdana civata sînatoyê heye. Hinek navên ku Trump ji bo postên girîng destnîşan kirine, bûne cihê nîqaş û miştûmiriyê di rojeva Amerîkî de. Rêveberiya Trump di bîstê meha yekê ya sala 2025 an de bi erkê xwe li Koşka Spî dest pê dike. Wekî her car ji bo bêtir agahî û zanînan serdana malper û platformên Dengê Amerîkayê bikin.